Ev sal e ji ber kêmbarîna baranan berhemê cotyara yê dexlûdanî ji egerê hişkesaliyê berhem nehat û piraniya cotyaran zerarek mezin vê keftiye. Ew dixwazin ku hikûmeta herêmê harîkariya wan biket da ku gelek zerer vê nekevît. Xwedê berhemê dexlûdanê li vêrê ev sal e nîne. Pûç bû ji kêmbaraniyê nîne. Yê camêrê pê çêbibe xwe meraşe av did ew ji mesrefeke zêde ye. Wekî dî Axlebe çeran di pas berde geleka jî baran nîna salo dexl dan çû. Em tê de xwe sahil bin felah. Xwedî daxwaza me hikûmet harîkariyekê bo felaha bikit baş. Masrafî harîkariyeka felaha bikit çi tov be çi tiştekî be baş. Ev sala Xwedê pêş dixar û nîv meyê çandîn li gund dilxendekî gundê me. Xwedê nehatê pûç bî haşî bîya vê hema hûn xweyê dibînin Xwedê hişkî bûyî Xwedê me divêt Xwedê hema hikûmet harîkariya me bikit û tiştekî bo me bikit. Ev sala Xwedê hişkatiye û hava hema tu bi xwe yê dibînî hema ava pazê berdayê. Hayê pûç bû Xwedê me divê hema hikûmet harîkariya me bikit û wala harîkariya cotyara bikit û. Pisporên çandinê û yên ax û avê li Kolîja Çandinê û Zanistên Rûwekî vê salê bi hişkesaliyê diden nasîn. Ev sale saleka kêm baranî ye. Ege em berewirdiyê bikeyin ev sale ip salê tê çûyî an ip rêja miedelê giştî. Baranê di ev sale gehiştine 250 milîmetre û rêja salane li devera Dihokê û li Kurdistanê bi şêweyekî giştî em şên bêjin ji 500 a heta Ta 800 ye heta hezara jî ki digehî tê li menteqê Şrîkanî, Masê û Helebçe û wan ciha. Lê ev sal e ev rêja kêma hatî dibîte metirsîdar li ser hişkesaliyê û li ser berhemê rewekî bi şêweyekî giştî. Deşta Dumanê li qeza Sêmêlê navdar e bi berhemê dexlodanî. Di ev sala de 275,000 dûnem hatine çandin. We ji ber egerên nebarîna baranan 65 sedê ji vî berhemî bi xisaretî çûye. Dikarîn bêjîn 96,489 dûnem mayne wek berhem. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.